Qada berxwedanê ya Girê Amediyê ye. Ji xwe girêdayê qada berxwedana Girê Amediyê Girê Şehîd Pîrdogan li vir e. Niha tê zanîn li vê herêmê ji xwe 25 Golanê şer dest pê kir. Esas heya roja îro dewleta Tirk li vir tengaviyekî mezin jiyan dike. Yanî em niha li herêmê giştî binêrin. Li Girê Cûdî helîkopterek, Girê FM helîkopterek, Girê Hekarî helîkopterek û Girê Amedî helîkopterek. Bi giştî çar helîkopter li vê herêmê hatine xistin. Li her herêmekî ji van helîkopterekî ya artêşa dewleta Tirk a dagirker hatine xistin. Wekî din bi dehan helîkopter hatine darbekirin. Li vê herêmê ji xwe bi dehan kuştiyên dagirkeran Cenazeyê wan li erdê ne, em bêjin ji ber encama çalakiyên gerîla ku bandor li dar xistine, dagirker nekarîne ku cenazeyê xwe jî rabikin. Bi giştî em bêjin bi sedan leşker li van herêman hatine kuştin yê ku heya niha hatiye tesbîtkirin. Niha li vê herêmê ê girîng ev e, li vê herêmê artêşa dewleta Tirk esas êdî tengasiyekî mezin jiyan dike. Niha bi du hewldana esas dixwaze hêzê xwe teqwiye bike. Yek ji alî Bakurê Kurdistanê rê bîne van herêman ku ev demekê li ser vê kar dike ji xwe tê zanîn. Niha em bijin ji girê sor hewl daye ku rê bîne işte li van herêman. Belê derbarê ev tevgera dawî ya PDK'ê em dixwazin niha li ser neqşê cihê tevgerîna wan bidin naskirin. Esas ev neqşe niha ev herêma Metîna ye. Li vir jî herêma Zap e. Tê dîtin ev herêmên êdî Bakurê Kurdistanê ye, ji xwe sînorê dagirkeriyê vir a derbas dibe navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê. Li vir deriyê Serzêr e, her wekî din em bêjin baregeha Kanîmasê ye. Ji xwe ev çend cihên xalên PDK'ê ne. Her wekî din esas cihê ku em li ser bisekinin herêmên Rojavayê ava Zapê ye. Wek tê dîtin niha li vir ev ava ku derbas dibe ava Zap e. Êdî vî alî herêma Zap e. Vî alî jî êdî weke herêmên Rojavayî Zapê û herêma Metîna tê naskirin. Niha esas li vê herêmê rewşekî çawa heye mirov destpêkê vê ew bike bi taybet ev herêma ku me bi derdora wî bi xîskê sor em bêjin diyar kiriye. Niha wek tê dîtin ji xwe ava Zapê çawa tê li vir qada berxwedanê a Girê Cûdî ye, li vir qada berxwedanê a Girê FM e, her wekî din vir Girê Hekarî ye. Ji xwe ev em bêjin Girê Şehîd Akîf, Girê Şehîd Zemanî, em bêjin Girê Şehîd Hêjar çeperên berxwedanê yên Girê Hekarî ne. Her wekî din ev herêma Sêdarê ye û ev herêma qada berxwedanê ya Girê Amed. Sor hewl daye ku rê bîne işte li van herêman û bi vî awî bikişîne van herêman. Lê ev ji xwe çend cara hêzên gerîla lê dan, ew kepçeyên wan îmha kirin ku kar dikirin û her wekî din ev e wê demekî bi xwe. Ji ber wê niha em dibînin kî ji alî Başûrê Kurdistanê ve esas dewleta Tirk biriya PDK'ê dixwaze rê bîne ji bo ku pêdiviyên xwe yê leşkerî em bêjin ji bo ku bikaribe baregeh çêbike bikaribe demsalên payîz zivistanê de li van dera bimîne esas niha li ser vê kar dike. Niha li vir ev cihên PDK'ê ku hûn dibînin ev cihên par in ku 5 Hezîranê hatine girtine. Tê dîtin meselen gelek alan ji xwe dikevin nav qada berxwedana Girê Hekarî ji xwe ji ber hebûna PDK'ê a li vê herêmê ev herêma berxwedana Girê Hekarî hatiye tengkirin. Ango qada ku gerîla lê tev bigere bin çavê PDK'ê ye ev herêm. Ji xwe ev herêm jî herêma Çarçil e. Par demê em bêjin ev tevgerê wan bi vî awayî çêbûn tê zanîn ev ji Amediyê ev riya ku vira derbas dibe li vir em bêjin parqa Amediyê heye û ev rê wisa diçê Çarçil ev rê bi kar anîbûn. Lê niha em bibînin Li vir ev parka Amediyê her wekî baregehekî navendî ya PDK'ê li vir heye. Ji xwe.